Mîvanê min heye, mamoste û mamosteyê zanîngehê û her wiha zimanzan Berzo Mehmûd ji bajarê Qamişlo li gel min e. Mamoste Berzo bi xêr hatî. Em behsa xwendinê dikin, behsa girîngiya xwendinê dikin, girîngiya zimanê kurdî bi rastî dikin. Min xwest destpêkê vê bizanibim. Min di destpêka vê vî beşê bultenê de jî got, Daxuyaniyên fermî yanî zimanê fermî Rêveberiya Xweser Erebî ye mamoste Berzo. Lê dibistanên destpêkê bekelorya, edadî heta ca unîversîteyê zanîngehê cameyê bi kurdî ye. Sebeb çi ye yan jî çi ji Rêveberiya Xweser tê xwestin ku hîn bêhtir zimanê xwe bike zimanê yanî zimanê xwe yê fermî bike zimanê kurdî? Çi kêm e ku ne kurdî ye zimanê fermî? Belê Saxak Dilbixwîn spas ji te re. Bi rastî mesela Kurdî hûn zanin yanî ev ji ji wextê ku dewleta Sûrî ava bûye ji piştî 46 yanî piştî ku Fransa ji vir derket zimanê Kurdî qedexe bû yanî zimanê Kurdî nedihat xwendin tenê zimanê axaftinê bû. Ê ji ev yanî dema ku bû bû zimanê xwendinê ev yanî nêzîkî şeş heft sala ye heşt sala ye ev zimanê hanêkê bi rastî yanî heta niha em yanî kaskaza me çi heye inu ew kesên pispor di zimanê kurdî de nînin. Yanî pispor hindik in jî yanî eger hene jî gelkî hindik in. Ev evê yekê hiştiye hinekî zimanê me bi rastî hê jî jê re divê yanî rast e wek wek çendayetî em bêjin yanî gelekbûn heye lê em werê wek wek quality hinekî lawaz e. Yanî ast ne di wê asta divê jî xweşik bibe fermî. Ev jî hinekî wext jêr dibê, dem jêr dibê. Yani em niha me meselen master vekiriye, xwendina master a zimanê kurdî veya ev dor şeş heft heyve vebûye. Ev dor 20 xwendekara tê de heye. Ev 20 xwendekar em hêvî ne bibin pispor alîkariyê bi zimanê kurdî re bikin. We qet de kad min bi qasî ku ji te fêm kir yanî kadirên profesyonel yên akademisyen di warê zimanê kurdî de li Rojavayê Kurdistanê kêm in. We qet alîkarî ji derve xwestiye yan jî pêwîstiya we bi derve çêbûye ku hûn alîkarî bixwazin? Çima ez vê pirsê dikim? Meselen tê bîra min, dizanim li Swêdê gelek pispor hene, zimanzan hene, heta li zanîngehên Swêdê dersan didin, her wiha li Almanya hene, li Fransa hene. Ew dikarin bibin alîkar. Qet we di vî warî de pêwendî çêkirine yan na? Belê rast e. Bes ji bîr neke em rewşa kurdî em ne yanî yek ziman in. Em du ziman sê ziman in. Soranî zimaneke, kurmancî zimaneke, zazakî zimaneke. Yanî ev pispor jî Ez behsa kurmancî dikim ji ber wê yekê mamoste Berzo ji ber wê yekê behsa başûr nekir. Başûr dizanim yanî zimanê sereke li vê derê soranî ye û di vî warî de ew problema wan tune. Lê ew ê ku li derve ez behsa wan dikim bi kurmancî dersan didin. Belê belê. Em ana ji xwe ew na niha ên masterê didin yanî dersên masterê çend doktorê ji derve ne yek jê Doktor Refîq e, Doktor Îbrahîm Sîdo ye, Doktor Ebdulwehab Mûsa ye, Doktor Behroz e, yanî doktorên di zimanê kurdî de baş in. Aha, aha. Baş e. Wekî din mesela girîngî yanî di warê pedagogî de zarokên ku destpêkê diçine dibistanê dixwînin ez dibînim xweş e. Xwendî xwendin û nivîsandina kurdî gelekî baş e. Kêfa min tê bi rastî. Tevî hemû probleman jî tevî ku ez dizanim yanî li derve kesek îtîrafê pê nake lê baş e jê baştir tune. Ez bi xwe meselen bi dizî fêrî nivîsandin û xwendina kurdî bûm. Nizanim tu bi dizî fêr bûyî yan na lê ez bi dizî fêr bûm. Ez rast ji te re bêjim di malan de me xwe vedişart em çend kes dihatine cem hev em fêr bûn û em niha bi wî zimanî dî karî dikim. Ew şans li pêşiya roj ciwanên Rojavayê Kurdistanê heye edî dizî nemaye yanî. Ji malbatan çi tê xwestin? Malbat dikarin vî warî de çi bikin? Bi rastî yanî ev jî dibê problemek me heye li Qamişlo li Cizîrê bi giştî. Yanî gelek malin hene zarokê xwe dibin medresê yên erebî. Ev jî çi yanî esbab nîwê jî hene inu hîn xwendina Kurdî îtîraf pê nebûye yanî ji qîbelê hikûmeta Sûrî. Evna jî girêdaye mesela siyasî be. Yanî hinin hene zarokê xwe nayînin ê Kurdî, hinin hene dênin ê Kurdî. Yanî ev mesele hinekî heye. Lê di baweriya min de ez di wê nehê de geşbînim jî gê rok werê yê xelk hemî yanî wek bê zarokê xwe bişênin medreseyên Kurdî. Ez dibînim yanî wilo namêne yanî salek, du, sê, çar yê ev mesele çareserîk jê re bê dîtin. Yanî girêdayê bi meselak siyasî ve bêtir. Em hêvîne ku Kurd mafê xwe yê rewşenbîrî li Rojava bistêne. Tiştekî bala min kişand, bi rastî ez dixwazim fikra te, nerîna te bistînim. Ez çûm Qamîşlo, min dît li kolanên Qamîşlo pirraniya tabêlayên cihan mixabin bi erebî ne, ne bi kurdî ne. Min kêm kurdî dît. Çi diktor be, çi seydelî be, çi dikana ku tiştan difiroşe. Divê çi were kirin? Di vî warî de rêveberiya xweser Biryarekê nikare derxîne meselen. Hemû bi kurdî bin. Bira destpêkê bi kurdî be hemû welatan li hemû welatan bi vî rengê. Piştre bi çi zimanî datînin bira deyînin. Na rast e xebera te ye. Ez jî ez ez hatim Irbîlê berî sê sala me min nerî gelek arma yanî bi zimanê kurdî ne yanî piraniya wa bi zimanê kurdî ne. Li cem me newlo ye. Ev jî bi rastî wextek jê bivê. Ez dibînim belkî bêhtir di mesela siyasî ve eger hate çareserkirin yê biryarek wilo derkevê ji we re. Ma ev xwe mamoste Berzo yanî meseleke girê nizanim yanî ez zêde bi mesela siyasî ve girê nadim yanî bike kurdî dikana xwe bike kurdî meselen. Li şûna tu bibêjî pişt bi erebî dinivîsînin tixtorê mîsale ê sedr û nizanim çîk û izn û nizanim huncira ne dikare binivîsîne pişte û sînge û û gewriye yan jî qirike guhe çave evane hemû hemû bi kurdî hene pêwîst nakin ji erebî bînin. Ina ane zanê nexweşxane a dil û çav heye. Na yanî ser danîne nexweşxane dil û çav. Ew baş. Ve heye Qamişloyê. Ha. Ve yani wek destpêke em ê yani heta Kurdistana Iraqê tê tê bîram ez zû de careke dî ez ez hatime Kurdistanê gelek jê bi erebî bûn. Yani me arma gelek bi erebî dît. Bas vê dawiyê hêdî hêdî ew jî hatine guhertin. Hêvî dikim. Li cem me jî ev mesela yê bê guhertin. Yê rokwerê eyn wek te gotî divê biryarek derkeve jê re. Zor zor spas. Gotina te di jê xwe de ye. Mala te ava. Wey spas. Wey savê kak Dilbixwîn. Berzo Mehmûd zimanzan û mamosteyê zanîngehê ji Qamîşlo mîvanê min bûyî. Ez spas.